Emîn Amêdî şarezayê çandinê ye. Hûn dizanin ew bêguman her biçîkatiyê heta niha ji bîra me ye ew berdewam rewşa çandiniyê dişopîne. Erê kak Emîn dema te baş be. Êdî ez û tu dê li sindûrê devera xwe dest pê bikey ne wisa. Du befreke baş hat. Yanî hinda digot ev befre baş e, hinda digot xirab e jî. Bi taybetî jî tu zanî darên berhemî yên fêqî hemiya kulîlk dane. Gelo karîgeriya vê befrê çawa ye? Fêdê hekar zû spas bi rastiya bo te gotî rêjê li baranê hemîşke elhemdulillah cotiyar yan ku keyfxweş in em hemî keyfxweş in hatina vê baranê heke berewrdiyeke li sal par bikin teqrîben ev sala heta ev rûke spêdê 418.8 milîmetr baranê tatin ke meedel parêzgeha Dûkê par vî wextî 342 bûn. Bes tiştê ku karîger û ku kartêkirina xwe ser rewşa çandinê diketin te amaje pê çandê neda ew jî nizimbûna pilê germatiyê ye xaseten vî wextê salê. Yanî sibhanallah sala 2014 jî heman tewqît sê û êkî sê û êkî çar heman befr û bestîk peyda bûbûn. Li parêzgeha Duhokê nizimtirîn pila germadiyê du pile ya hatiye tomarkirinê. Zaxo sê pile bû, Mangêşkê naqis êk bû, Bamernê naqis sê bû, li Amêdiyê naqis sê bû, Zaxo 2.9 bû, li Akrê 0.2 bû. Yanî ev sermaye, ev nizimbûna pilet germatiyê di bay de û em şê bêjin kêmkirina gorîna helma avê seqayê de ji haletekê bû ya gazî. Bu haletekê rekatî anî salib ev bîte bestîk. Ev bestîke taban kartêkirina xwe gelek hay ser dar û barê fêqî, ser zerzewatî, ser dexl û danê û heta dîmayîkê. Heke em çîne pilêt germatiyê yê nizm ku em bêjin heke gehişte naqis sê kekê hekar ev e metirsîdar e li ser pişkêt kulîlke û eger bû naqis du ev e metirsîdar e ser kulîlka û eger bû naqis êk ev e metirsîdar e ser wî fêqî ew ê biçîk ew ê şinî çêr bîtim û ev kartê kine teban dîf em şên bêjin cûrê darê ye û toxmê we ye û qonaxa şînbûna we dare û her wesa rêja vê sirê ye rawestêtin ser kaw danê şînkatiyê û hêza sirê ye û dubare kirina wê mawê sirê de û demê wê de. Ev e ku bijîn cihê dil nexweşa me û pirastî jî yanî belê. Belê kak Emîn, êdî befr hat, wekî te gotî hat û êdî sir û saqe me di nava erdê de rewş bi vî awayî ye. Kewata gel û cotkar çi bikin ku tu zanî jî di vê dawiyê gelek girîngî bi çandiniyê tê te dan. Fetrekê cotkar destberdarî bûn lê vê dawiyê girîngê pê didin. Cotkar çi bikin gel û ku kêmtirîn zerar bigihîte wan? Bawer bike yo şêr cûtiyar biketin bes nav cinîkê dor borî fêqî ya şê bêjim eger ew şên temen pêşbînî tête kirine heta roja duşembiya bêhêt ne ya hefteya dîf ra ango heta roja înî nizimtirîn pila germatê li parêzgeha Dûkê bête tomarkirinê teqrîben şeş pile ye. Helbet gelek car em bêjin heke pêncê kêmtir lê hat dê kar têkirina xwe li ser şînkatiya hebîtin dîf rêja ya ya qonaxa we şînkatiya. Nîsbet dar û barê fêqî em pêşniyar dikin bo cotyarê me ku hewl dan di kêlekê nav dar û barê xwe fêqî peyda bikin. Yanî agira helken mesela ew agir bîte di kêl da ku ew di kêl bîte haletek nehêtin diyek bijîn bestîk ku cemed peyda bibîtin. Nîsbet xaniyet naylonî ev ê ku cotyarê me çandîn zerzewatê xwe ke bara pêtir Yê kulîlka da bi rastî yani eve cihê metirsiyê ye gelek. Heke şên germatiyekê bo helken di van roja de çi hîter bin çi her şêwekê bêrner bîtin ku hewayê kel bîtin dene şûlî eve heta radekê dihête parastin. Bes nîsbet dexlûdanî wa bi rastî em neşên cûtiya neşê çi biketin eve di vêre de tibêt zankoyê me rêveberiyê me yê di vekolînê çandinê dîvçûnekê ser bikin em hewl din wa tuxmê yê dexl û danî yê zerzewatî em peyda bikin ku berhingariya yan ku ku tehemila bestîkê hebî tehemila pilêt germatiyê yê nizm hebîtin. Çunku bi rastî ke hindîke zeqaya kekê hekar ew mezintirîn fekter e an ku yek ku bijîn. Karîgerekê serekî ye yê sirûştî ye bo destnîşankirina corê şînkatiya û destnîşankirina wan devera ka çê şînkatî lê têde çandine ku bergiriya sermayê te hebîtin. Nûca ev dimîtin ser vekolînên me yê çandinê, ser kolîjên me yê çandinê li Herêma Kurdistanê ser vê çendê kar bikin çunku bi rastî seqat vî wextê salê de kekê hekar nexwestme dar û bar ez çên bêjim sedê not Yê di vebûn hemî kulîlkêt wa û gelek ji rojê digeştine di qonaxa yanî fêqiyê biçîk de wekî bahîvê, wekî elîka, wekî Belê kake min helbet îsal xelkê gelek dexl û dan jî kirine. Te behsê dexl û danî jî kir û tu zanî jî bi sedemê şerê Ukrayna mijara birsiyetiyê heye. Herêma Kurdistanê jî vî dexl û danî di nav xwe de sax diket. Kewata ji bilî ew darên fêqî wextê ku me gotî bû dexl û danî jî kewata em şên bêjin ku îsal li çav par sal baraneke baş jî bariye lê ev Befre der de êdî wê berhemê çandinê wekû pêwîst nebî îsal. Ekîd di tesîrê dexlûdanê jî ketin wan dexlûdanê ew ê digeştine qonaxa kulîldanê de yanî digeştine qonaxa guliyê de. Heke ev ê biçik îhtîmala hêjta ne negeştine di wê qonaxê de kar têkirina xwe nabît. Bes ev ê Geşten guliyê de nexwest me jî bara bêtir cût kir me ev sala xubarî çand bi rastî û ev sala sala xubariyê bû çimku baran bi rêk û pêk hatin û genim yê şîn bû ji ev deverê geştine di qonaxa guliyê de hetmen evê evê sermayê dê tesîra xwe ser guliyê hebîtin û dê tesîra xwe ser berhemê hebîtin bes evê negeştine di qonaxa guliyê de nîsbet genimî û cehî çi kar têkirina xwe ya wesa nabîtin nîsbet nûka Û baqil ka ev derametê dikelî ka teb'en bergiriya we bo sermayê kêmtir e, bi rastî dê kartêkirin ser hêtekinê. Belê li dawiyê kak Emîn em şên bêjin gelo îsal baraneke wesa barî ye ku êdî kanî zuha nebin, xelk bê umêd nebît. Weke Îraq dibêjî tu tozbarîn jî weke bar nebît. Ne ez neşêm wa bêjim û dîtina min yanî wek bisporek û cîfçûnek ser vê ew diyê temen ev sala heta nika 418 milîmetr boranê totîn helbet ev e gelek kêm e çimku me du sê new'ê pilayê tên û me pila ya hedî çimku ji ber ku par hişka salî bû pêrar hişka salî bû rêja ava bin erd gelek kêm bû dîtina min heker 1500 milîmetr boranê jî bê em nagehîne wê qonaxê ku em bêjin em Hişka saliyê xilas bûn çimku bi rastî te bi xwe berî nûke îşaret pê kir ku pêleka ya ya tozê jî têtin ev pêla tozê jî helbet kartêkirina wê gelek e ser serçandinê jî û ser seqayê jî vê car îşala em bê umêd namîn ji rehmeta Rebbil Alemînî bes ev baranê tatîm dîtina min nabîte û kar ku kanî zêde bin an ku ava bin erd zêde bîtin. Belê birêz Emîn Amêdî şarezayê çandinê li Duhokê gelek spas kak Emîn.